Endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyonê Abdulbasit Seyda bi rêya Skypê ji Swêdê bi me re ye. Dem baş. Dem baş û êvar baş. Doktor nebeşdarbûna Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyonê di lotkeya Komkara Erebî de tê çi watê? Hevpeymanî çawa vê dixwênê? Bi me avaya girêdayî ji destpêkê de di newekheviya ku di nerînê dewletê erebî de heye ji wek bêjin krîza Sûrî bi tevayî de û danûstendin bi opozisyonê de. Yanî 2003 wek tê bîra we wê gavê em beşdar bûn yanî em beşdar bûn mutemerê ê Qima Erebî û wê çaxê resmî tedî wek bê teslîmî koalîsyonê kirin û heta ku ala şoreşê jî wê çaxê danîn li ser masê. Lê belê dû re wexta ku bû civîna a li Kuwêtê ku çêbû 2014, Wê gavê yanî rewş hinekî kêmtir kirin û wek gelek dewletê erebî nerazîbûna xwe di daxuyanîkirin digot ev mesele hîn temam hiqûqî çareser nebûyê divê em bêhna xwe pire bikin. Aneka wexta ku li Qahîre çêdibe ji ber vê dawiyê yanî gelekî guftûgo çêbû kanî wê çareserkirdin li Sûrî çawa be wê çilo em ê wek bêjin rejîm wê danûsindin pê çawa be û ne tişkî veşirtî îro ku ku Misir û Rûsya karekî hevbeş ku dikirin ku dixwestin ku hinek civîna ji opozisyonê re li Qahîre çêkin û li li Mosko çêkin ku bi şiklekî bibe wek elternatîvê ê koalîsyonê. Yanî bi me koalîsyon jî hinekî carna kêmayê me ro hene, şaşiyê me ro hene. Ji xwe ê me ev demeke ez hinekî dûrî me serê me bi rastî. Yanî ez wek gelekî wek bê aktîv di civîna de beşdar nabim. Lê belê dîs jî divê me re qebûl bike ku şaşiyê me ro hene. Yanî bi me têkilî bi Misir re û bi dewletê erebî re gere xurttir baya û baştir baya û ku me re karîba ku hazir ba ji meselê. Belê doktor ev şaştî va şaştiya hişt go go ne wê vexwendin hevpeymaniya niştîmanî? Ne ev tenê ye, ne ev tenê ye. Min dixwest ez bêm ser. Yanî ji ber îro dewletê erebî jî îro dikaribe ji tiştên wan î girîngtîr giringtir çêbûne. Yanî îro ji ji Siûdiyê re Yemen giringtir e ji Sûrî. Ji Misirê re îro Lîbya giringtir e ji tiştê ku li Sûrî çêdibe. Ji Amerîka wan re îro bêtir li ser Iraqê disekinin, rewşa Iraqê disekinin. Yanî îro rewşa Sûrî ket teqrîben tu karibê ji dereca çara. Sûrî jî mesela opozisyona çi a li ser erdê û çi a li siyasî yanî ji vê dere ku qeweta xwe giş têxisana ser hevdû û ji bo ku karibin mesela xwe biparêzin û têkiliyê xwe bi heme dewleta re çê bikin û tim jî em dibêjin Têkiliyê me bera bi gişar hebin, bi Tirkiyê re, bi Siûdiyê re, bi Qeter re, bi Îmarat re, bi dewletê Ewropî re, bi Amerîkiya re, lê belê ev têkilî têkevin xizmeta berjewendiyê miletê me re, pirsa me re, ji ber îro em ji xelkê gişî bi hewcetir in. Lê belê wexta ez bên van têkiliya çê bikim li ser esasê ku opozisyonê bibim bi yalî ya û yalî, Bibe wê gavê wê netîceyê wê berhemê wê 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 negatîv bin û ana em wan berhema dibînin. Îro gelek kar dibin di nav opozisyonê de. Bi me opozisyon bi xwe bi xwe hevdû qels dikin ji bi dêra ku qewetê xwe bidin ser hevdû wan qeweta di hevdû de xerc dikin. Îcar bi me lêvegerînek divê hebe, divê li ser rûnên û ku vê meselê çareser bikin. Yana ku wilo bimîne ev rewş her bûr di her wê opozîsyon rewşa wê xerabtir be. Belê ev guhertina di helwesta erebî derbarê krîza Sûriyê de ev çiqas bandora wê li ser çareseriya krîza Sûriyeyê wê hebe? Yanî wexta ku wexta ku li ser vê meselê nasekinin meniya xwe îro di rojevê di îro pirsa Sûrî nema a girîng. Îro pirsa a herî girîng ji Siûdiyê re û ji dewletê Xelîc re îro bû mesela Yemen. Em zû di vê meselê dizanin yanî belkî ana şopê xwênî dibin bes em dizanin ji dan û sindinê xwe me re fêm dikin me re zanin pê golo çêbûyî. Misir îro îro tiştê herî girîng li cem min îro mesela ku li Lîbya çêdibe. Li Sûrî jî ana bi me belkî mesele girêdayî nekanî guftûgoyê ku bi Îranê re dibin li ser mesela wek bê newewî wê li kwî de bisekine bi dû wê de kanî wê wê çi mewqif bê stendin. Mesela DAIŞ jî em giş dizanin pê wexta ku dest pê kirin Amerîkiya got em ê li Iraqê DAIŞ nehêlin li Sûriyê em ê wê qels bikin. Pirs ew e qelskirin heta çi dereceyê wê çawa bi wê li ku bisekine vay em nizanin. Lê belê li ser erdê tiştê îro balkêş jî li Sûriyê îro li ser erdê pêşveçûn çêdibe. Îro meselen Idlib em ê bêjin ji bin destê rejîm derket li alî Quble, Busre, Şam ji bin destê rejîm derdikeve. Yanî bi me rewş wê li Sûrî jî wê berdewam bike û xelk venagerin ji şoreşa xwe de û lê belê wê çi yî îro qonaxek hinekî zehmet me re têr derbas dibe. Lê belê gelek jê bixwazin bikin aha mesele têk çû hemû tişt hilweşiya na newlo ye. Yanî bi me şaşînê ceddî hene. Divê jî mere jî ji alî xwe bi cidî li ser bisekine ku çareser bike. Belê, tu dibêjî wek te gotî pêşketin heye di rewşa wek dibêjî şoreş hîn hîn bi dawî nehatiye. Ev ev nevexwendina Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyonê ji lotkeya Komkara Erebî re ev tê wê watê pêşketin yan jê yan jê negiringiya mijara çareserkirina krîza Sûriyê? Yanî bi me ana li gor têkiliyê Ew çi pêşketin in, ew çi pêşketin in Doktor tu li ser wa diaxivî? Ez pêşketinê li ser erdê dibêjim. Ez li ser erdê dibêjim. Îro devera Idlib rejîm tê de nema. Îro mesela li alî Busra Şam nema. Îro hêdî hêdî berê xwe didin alî Sanemên wan e. Ez li ser erdê dibêjim. Lê belê tiştê ku tê xwestin îro Opozisyona siyasî û a meydanî a eskerî divê ku karekî hevbeş bi hevdûr bikin heta ku bimeşe. Yanî zû dijî em dibêjin, yanî ne ku ji îro belkî carna civînê xwenî taybet di me re dibêje dernakeve ji derve. Yanî ku me digot rewş wilo berdewam bike yanî gelekî zehmetiya me bibînin û bi me ana ev zehmetî derdikevin. Ev zehmetî derdikevin. Lê belê ji alî mesela tu bêjî civîna a dewletê erebî û wek ew dawe kirine dawe nekirine bê guman bû yanî wek bê sîgnaleke divê me re li ser bisekine. Lê belê ez li gor ku ez dixwînim ku îro newekhevîk di nav dewletê erebî de heye ji bo li ser tiştin din li hevdû bikin li ser mesela Yemen li hevdû bikin ez ê bêjim Ev mesela Sûrî îro hiştin bi paş de bes ne meniya xwe ku îro yanî wek bêdestê xwe ji Sûrî şiştin. Doktor di nerîna te de nevexwendina hevpeymaniyê ne piştî fişareke navdewletî hatiye? Mesela dewletî navdewletî ez yanî vê meselê ez nizanim lê belê tiştê ku mere dizane ku îro ew Wek bêjin guhdana navdewletî ji mesela Sûriyê re bi tevayî kêm bûye. Bi tevayî kêm bûye. Lê belê ew jî ji ber çi? Ji ber mesela Yemen derket, mesela Lîbya derket, mesela Iraqê derket, mesela Sûrî jî îro ku ew guftûgoyê di orta Emrîkiya û Xerbê de mesela Îranê li ser mesela Newewî îro ku dixwazin wê mesele çareser bikin. Lê belê dîs dijî ez ê bêjim. Doktor, krîza Sûriyê eve çar salê wên berdewam in. Yanî çawa mesela Yemen ji Sûriyeyê giringtir bûwe? Di vê qonaxê de giringtir e. Di vê qonaxê de li gor pîvanê Siûdiyê, pîvanê Xelîc îro mesela ku Hûsiya û mesela Elî Ebdullah Salih û êrîş kirin û dixwazin welat bistînin, Yanî carna jê guhertinek ne çêd. Wek ku li Iraqê çilo mesela DAIŞ ji nifşkê de girîng bû, yanî ew jî wilo derket. Li Lîbya îro rewş xerabtir bûye. Lê belê li Sûrî jî ji ewilî de em dibêjin yanî ew guhdana xweşik bi Sûrî nehat kirin. Lê belê dîsî jî em vedigerin mesela opozîsyon divê li ser mesela xwe bisekine ji ber talî û û pêşî ew xwediyê meselê ne ku ew xwedî li mesela xwe dernekevin. Xeynî wan ne hazir wek wan guh bidin pirsa wan. Belê, Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyonê di vê qonaxê de wek tu dibêjî qonaxa krîza Sûriyeyê gihayê de û ev bûyerên ha çêdibin divê çi bikê? Te em bêjin bi kêmanî şer'iyeta xwe ya erebî vegerênê. A. A divê çi bike, yanî ew guftûgo berî dimakê çêker bi hêzên din de ê opozisyonê de. Dan û sendin bi wan re kir û bi me gerek di vê meselê de berdewam be. Ji alîkî din de gerek têkiliyê xwe nî ê erebî ku hinekî dest pê bike vegerîne. Em ê bêjin bi alî dewletê Xelîc de be, heta bi alî Misirê bi xwe de be, heta bi alî Rûsya bi xwe de. Yanî opozîsyon ana wek bê ev civîna ku wê çêbibe li Mosko, koalîsyon nare yek. Lê belê ne meniya xwe ku Mosko mere danûstandinê pêr neke û mere wek bêjin a xwe ji wan re nebêje. Ji ber em xwediyê pirsê ne û em gerek li hemê derya xînin. Ema mesela ku ez bêm di cihê xwe de ez xwe qut bikim, wexta ku tu xwe qut bike, ji xwe êdî jî yanî ew jê re ne gelekî girîng e, kare her re pirsek bin. Yanî ez dibêjim divê koalîsyon pêşî di warê siyasî de, di warê leşkerî de ku bêtir xwe bide ser hevdu û ku karibe wek van têkiliyê xwe ku vegerîne. Endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyeyê Ebdilbasit Seyda ji Swêdê tu bi me re bûyî gelek spas.